Digel berdewamiya qeyrana li Herêma Kurdistanê û taybet qeyrana darayî, kartêkirineke yekcar li ser rewşa jiyana welatiyan kiriye û taybet texa hejara û kêmderameta. Belavkirina mûçey li gurey sîstemê paşkeftkirinê bûye cihê gile û gazinda welatiyan û dibêjin van qeyrana kartêkirin xwe li ser saxlemî û derûnê wan jî kiriye û kêşeyên civakî jî berev zêdebûnê de ne. Ev qeyrana wayde mala alemê de rehekê hizb kes werî kurdî feqîr û jor naket. Hemî bê xuda ne dîna xuda ne erza eyalê şehîda dîna nîne berîkê tu wan da. Êk nîne werî kurdî pişmengî feqîr û jor biketin. Pişmengî şev rojê xwe data sotin kuştin kes werî kariya naketin. Hemî dunya hemî zan ku mesela çawa ye. Çi bihête kirin? Em hez kin maaşê tom çikê werî kariyê bikin maaşekî bidene feqîr û jora tevşên eyala xwe bi xudan kin. Êsta dibînî bazar wez'î bazar çon e. خەڵک دەبینی پارە لە بەیرەی نییە، خەڵکێک دەبینی زۆر دەگەڕێ بە دوای ئیش و کار، زۆر دەرچووی کولێژ و پەیمانگا ئەوانەمان هەیە، خەڵکە کە دەگەڕێ تەسیراتی هەیە کە زۆر پەنابەریش لێرە نەکە زۆر پەنابەری خەڵکی کوردی ڕۆژاوا پەنابەری نازحی شاری مووسڵ و دەوروبەری و بەغا و ئەوانە ئەمانەش تەسیرێکی زۆر زۆری کردووە. ئەمە جی کارتێکی سەربارەی تەندروستی کەتن یە ئابووری کەتن یە یعنی حالەتێ ویە دەرونی کەتن ئەڤ هەمێ ئەڤ کارڤاندانە یە تەندێنە کو یعنی ئەڤت ماوەی 30 ساڵا دا ئەم کەتنە ڤی قەیرانێ دا ڕوژ بە ڕوژێ یعنی تەخا تایبەتی تەخا هەژاران و حتا تەخا یا کو بێژن فەرمانبەرا ژی ئەو ژی کەتینە چونکە ئەو ئەو ژێڕەوان ڤێ گاڤێ گەلەک یا زەحمەت کەتی ڤی بهایێ کو ئەو ئەو پارێ وەرگریتن ناگونجید گەل ژیارا ڕوژانە کو خەلک پێ بژیتن. سێ ساڵ derbasbûn û qeyrana darayî li Herêma Kurdistanê roj bo roj dijwartir lê têt. Berdewam kartêkirinê li ser hemî biyavên jiyanê diket li Herêma Kurdistanê. Bo demê çend salan e Herêma Kurdistanê ketiye li ber qeyrana darayî û nebûna mûçey. Vê yekê jî kartêkirin li ser rewşa welatiyan kiriye û bûye sedemê peydabûna çendîn kêşeyên civakî li Herêma Kurdistanê û welatî daxwaz dikin qeyrana darayî li herêmê bi dawî bihêtin. Beyar Amêdî, Badînan Sat, Duhok.